Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Jinavindan uçan radyoya denge gelden başkodarin heşa Europistu'ya geçiliği 2025 seyşemli Brükseli saat 8 lamedede. Hemen uçan serisi ve peşkeş bir kendem damazat yer haber apıya. Günden Sirine hatın toparankerin şevidin gündevarın bajare Sirine'ye başure Kobane jali arteşa tıkada gerker uçetin ve bıçeken giren hatın toparankerin. Lebistu şeş bajaran meşenj bu azadiye reber Abdullah Öcalan verili darkısın. Bu boni azadiye reber Apo veli Fransa meşe direj beli darkısın. Komite amadaki artekilleri meşe da kuyani davgud, meşe direj ve bistuye geçiliği de bistu şeş kesandes ve bike, u bistu şeş rojan devam bike. Hatra ganduk ve çalak vand bistu şeş rojan değil, bistu şeş bajarın Fransa'yı çalak yakı bir domine. Her vadı çalake de eriş, endagir keriya devlet atıkada gekellet ser rojavaji ben protesto kirin meşa direjo pazde sıbate le Strasbourg'e mitinge ke girseyi bidavi bibe komite amade kardı da xuyani de bankta hemu dostu gelan kirku tevli mitinge biben heja bir xisne koydu 2024 deji ve meşe 25 kesan 25 bajarın Fransa'ya hatıvunu darxısın. قصیده گوت اولهیا دیرا زوره ختامه یا سوره نوین در آگاهاندن قصیده درباره ایرشنده جی باجارو کن زیبان او تیانه جهیلا بر ماهی رژیم عباسی ده داخویان یک دا قصیده دیار که کو ملیسان ریاسرکه گرتنه و ایریشی بارگین اوله و سازین خدمت گزاریه گرنه آرمان جوان ایریشان اوه کو دربه لجیان ولاتیان بدن آلوسی و به استقراری لحرمه پیک بینن هیزن مرسالشگریا دیرا زوره و لحنبری وان هودانان راوستن وان بگیرن و رادستی عدالته بکن قصیده گوت کو هیزن وان و هیزن کوالیسیون نامن تیوی و خباتین خویم به هفبش بدومینن و درفه تینه شانه داعش و میلیسین باسه کو تفگریان قصیده خلک دیرا زوره و برخودان آواز سلافگیر گود اولهیا دیرا زوره ختمه یا سوره ام دستور نادن کو چته و میلیسین تالانگر زرار بدن گلین هرمه شینین دیرا زوره بر خودان شهروان قصیده سلاف کرنه دیرا زوره بارمانچا شهر مزار کنه ایریشن دولتاتı کوچتین و سلاف کنه بر خودان شهروان آزادی مشه گرسیات دارخستن گرسیا کل پیشه آوایا میسره و براهرما مامل کومبو و حتی به چاریانا می عامل مشه و میتین کر لور هفسرو که میسره و برا دیرا زوره رحمه العلی آخوی گود او که خلک کانتون دیرا زوره پشکری دیدنه بر خودان بندوا تشنه و ایریشن دولتاتı dagirker u çetin ve yen paramiliter bütün dişer mezar diken. En bank leheze navne tv diken kuletici erişen hovaniyen devlet atır ku çetin ve denge xod derxenen u davil van sucan binen. Miting be berskena duruşmayan davi bu. Le Almanya çalakên protestoya hatekirin devlet atır ji Kurdistanê bicehme. Le Dortmundê Kurdistanê û dostên Kurdan bi meşeke êrişên devlet atır dagirker û çetên ve şermezar kir. Di çalakê de belevok hatin belavkirin li bajarê Darmstadtê jî girsiyê Qarabalık li Lüsen Plaskom bû û mîtîng kirin. Hevsevke fecedeke kava Mehmet Copan axivî got her roj agayên şadetê tên komedyen
komedyen û şanûgerê Kurd Baveteyar derîşa Dewleta Tirkiya Hawayî de li bendava tiştê şehîd bû. Dewleta Tirkiya dagirker û çêtên wê paramîlîter êrişî sivîlan dikin, hunermend, rojnamavan, jin û zarokan dikujin, bi nesaziyên jiyanê dikin armanc. Mehmet Çopan bank li netewên yekbûyî Yekîtiya Ewropa û saziyê nav netewî kir ku li dijî êrişên Dewleta Tirkiya dagirkerî dengê xwe bilind bikin. Berxwedan û têkoşîna Paxşan Azîzî rojnavan zîlan vejîn li ser têkoşîn û jiyana Paxşan Azîzî nivîsiye vejîn di nivîsa xwe de balê dikişine ser van xalan. Rejima Îranê dizane ku bi girtina jinên têkoşer Paxşan Werîşê û Gulrûxan û her wiha wê nikaribe jinan pêdeng bike. Jinan bi têkoşîna xwe tirsek mezin xistiye dilê raydarên dewletê û pergalê hejandire. Paxşan Azîzî di temenê ciwantiyê de kete nava lêgirina jiyan azad û li hemberî hemû siyaseta li dijî jinê dest bi têkoşînê kiriye. Ji ber sekna xwe ya têkoşer û azadî xwast tawîz neda. Paxşan Azîzî di nameya xwe de jî dide diyarkirin ku di lêpirsîrê de jê re tê gotin ku çima berê xwe neda Ewropa û çû Kurdistanê. Ji bo dewletê çûyîna ciwanan Ewropa baştir e jimana wan li welêt. Li Kurdistanê jî her zêde li Rûşatê Kurdistanê koçberiya ber bi Ewropayê heye. Lê Paxşan Azîzî berê xwe dide başûrê Kurdistanê û xebatên rojnavanî dike û piştî ku Daîş êrişî Rojava dike berê xwe dide Bakur Rûşatê Sûriyeyê. Piştî ku şûreşa jin jiyan azadî dest pê kir Paxşan Azîzî berê xwe de welata xwe û têkoşîkir û hat girtin. Dema hate girtin rastî gelek îşkenceyan hat. Salek ku di hücreya yek kes de tê girtin û bi her cûrê kuştin û mirinê re tê tehdît kirin. Ji bo Paxşan Azîzî de ji doz û têkoşîna xwe ber de derûniya dilgirtiya azadiya her roj bi nêzîkatiyek nemrovanî re rûbrû dihêlin. Rojnavan zîlan vejîn dibêje nameya Paxşan weke manîfestoyekê ye. Hemû nakokî û kevneşopiya li ser jinê tê ferskirin înkara ku li ser Kurdbûnê tê ferskirin tîne ziman. Tewan jî mafê jiyana azad e pêwîst e xwedî derketina li gorî sekin têkoşîn û berxedana wê ji hêla hemû jinan de derkeve pêş. Têkoşîna di vê astê de ye wê hükmê betal bike û wê azad bibe. Bi gotina jinê têkoşeriyên Kobanê berxwedêr ku bûne nobetdarê bendava tiştê û dibêjin em ji mirinê mezintirin divê hemû jinên Kurdistan û cîhanê. Ji bo Paxşan Azîzî Zeynep Celaliyan Werîşe Muradî û hemû jinên digirtîgehan rejima Îranê de werin berdan têkoşînê bikin. Ew sembol û pêşenga têkoşîna azadiya jinên Îranê û sembola çanda berxwedana jinên cîhanê ne. Şeş rojnavan hatin girtin û şandin girtikê polîsên dewleta Tirkiye de Çilê li İstanbul wan û Mêrsînê bi ser malên rojnavanan de girtibûn. Rojnameger Necla Demir, Rahime Karvan, Ahmet Güneş, Welat Ekin, Reyhan Hacıoğlu û Vedat Oruç hatibûn binçavkirin. İfadeyên rojnamegeran duh li El Adê Çalayana hatî girtin. Dema sevkirina polîsên rojnameger Ahmet Güneş û Welat Ekin derkirin. Dozger bê ifadeyê rojnamegeran bigire ew bi daxwaza girtinê sevkî dadgehê kir. Her şeş rojnameger bi îddiayên damtiya rêxistina hatin girtin. Rojnameger ji ber naverûkan û çeyên xwe û kar û barên rojnamegerî hatin sûcdarbar kirin. Di Müdüriyeta Polîsan de ev pir ji rojnamegeran kirine ve çima tecida li ser Abdullah Öcalan kiriye mijara bernameyên televizyonê. Li Mêrsînê heft kesên ku li dijî desteserkirina şaredariyê derketin hatin girtin. Li Mêrsînê di protestoyên li dijî desteserkirina şaredariya Akdenîzê gelek kes hatibûn binçavkirin. Ji wan kesên hatine binçavkirin OA, BB, MS, TK, MAA, VS û keseke ku navê wî nehat zanîn bi bahaneya endamtiya rêxistinê û li darxistina çalakiyên li ser navê rêxistinê hatin girtin. Heft kesên hatine girtin şandin girtikê. Rojnavavan Süleyman Ahmet hate berdan.
Editора Servis Arabiye Ajansa Rojnivziye Süleyman Ahmet دو خطه برتان روزنامه سلیمان احمد 25 جوتما 2023 هیلا پیدا که ول هرم فدرالیا کردستان هات بو گرتن دانشینا دوز احمد 29 ترمه دل عادیه دو که هات پیکانین او او به 3 سالان هات جزا کردن ده هفته امبری ده دادگاه تمیزی جبو احمد بریارا تحلیه دابو روزنامه سلیمان احمد پشتی 454 روزان دو جگرتگاه پیدا که هات برتان Veli gudan jemanu çen servis ve peşkeşkirin ana hatırı öden baş.